Muxaberatên Sûriyê welatiyekî Kurd li ser riya di navbera navçeya Şehba û Helebê de girtine. Çalakvan Mistefa Şêxo ji Rûdawê re dibêje, Roja 15 vê mehê dema ku Izzet Muhammed dixwest ji herêma Şehba biçe Helebê li ser rêbendeke seytereyeke hêzên Sûriyê hatiye girtin. Şêxo ku bi xwe jî xelkê nahiya Şiyê ya Efrînê ye ji Rûdawê re da zanîn ku Izzet xelkê gundê Qermitlixê bûye ew jî ser bi nahiya Şiyê ve ye. Ew ji bo emin siyasî ya taxa Silêmaniyê li Helebê hatiye şandin heta niha jî li wir girtiye. Girtina xelkê li Efrînê ji aliyê grûpên çekdar ve jî berdewam dike, yanî ne tenê emin siyasî siyasî yan jî emin eskerî yan jî emin dewlê xelkê digirin, lê li herêma Efrînê grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve jî bi berdewamî xelkê digirin. Meselen Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê dibêje, ji destpêka sala 2023 yanî îsal ji destpêka vê salê ve grûpên çekdar bêhtirî 22 welatiyên sivîl girtine. Hemû ew girtinên ne yasayî jî li ser destê çekdarên Cebhet Nusra û hêzên ser bi Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ve têne girtin. Li gorî heman navendê di sala 2022 de jî 702 kes hatibûne girtin. Ji bîstê çileya 2018 ve bi destpêkirina êrişa Tirkiye û grûpên çekdar li dijî Efrînê heta niha 8901 kes hatine girtin. Ji wan 6400 girtî hatine berdan, lê çarenivîsa girtiyên mayî nediyar e. 188 kesan li zindanên çekdaran di bin îşkencê de canê xwe ji dest dane. Çekdarên Grûpa Hemzat jî bi fermandariya Sêf Bolat dest daniye ser zeviyên hejmarek gundiyên Meratê li herêma Efrînê. Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê dibêje ku endamên Ofîsa Aborî ya ser bi wê grûpa çekdar ve zeviyên koçberan bêyî agahdariya wan bi kirê dane erebên hawirde. Yanî erebên ku çûne li Efrînê bi cî bûne, wan çekdaran ew zevî ji xwediyên wan standine bê ku îzna wan bistînin û dane wan erebên hawîrde ku li Efrînê hatine bicîkirin. Heft gundiyan ku ji vê biryara Ofîsa Aborî ya Hemzatan zerar dîtine, bi fermî li cem polîsên serbazî girî kirine. Lem'an Xelîl, berdevka Rêkxistina Mafên Mirovan ji Rûdawê re dibêje, Grûpên çekdar her tiştî dikin ji bo ku koçberên Efrînê venegerin û yên ku li Efrînê hene jî ji tirsa wan çekdaran koçber bibin. Ev gundê Maretê ye ku yek ji mezintirîn gundên herêma Efrînê ye û li rojavayê bajarê Efrînê dikeve. Çekdarên vê grûpa Hemzat bi fermandariya Sêf Bolat ku bi navê Ebûbekir tê naskirin, dest danîne ser zeviyên zeytûnan ên hejmarek gundî ku ji neçarî koçber bûne. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrîn eşkere kiriye ku endamên Ofîsa Aborî ya ser bi wê grûpa çekdar ve zeviyên koçberan bêy agahdariya birîkarên wan bi kirê dane erebên hawirde. Erebên hawirde jî li nav zeviyên zeytûnan genim, nok û nîskan diçînin. Heft gundiyan ku ji vê biryara Ofîsa Aborî ya Hemzat zerermend bûne, gilî bi fermî li ba polîsên serbazî tomar kirine. Lem'an Xelîl berdevka Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Grûpên çekdar her tiştî dikin da ku koçberên Efrînê venegerin û yên li nav Efrînê ne jî koçber bibin. Xelkê me yê çi Efrîn, çi meclis mehellî ê tabi'ê hikûmê mueqetê tewkîl ji meriyê dixwe re çêkirin, ji qiçkê dixwe re, ji xwek birokê dixwe re, ge kêne bin milkî gêndî û îdore kin û xizmetê kin. Doxe evno çîn ber serî milk, sereke di milîşya bi vê tiştî rozî nebîn. Gûyîne ewro qij me roj Heleb hînin gembêlin hî nêzîk erd bibin. Xelkî me yî çi Efrîn vê tişto pê pir çetin e. Roxmî berê gi nisbok xwe ji gi tiştî dibin, digînê heta 40 ji sedî. Hevnidê çi Efrîn da ser şûrê welî Tirkiyê heta no dimeşin. Voyî gotî ginkê xelkê Efrîn bêlin bi xos bimeşê. Tişt di malê xelkê de nehiştin gi dizîn, gi talan kirin, erdê digên de dar gi qut kirin, erdê digên de bi kerê didin. Gi manê xelkî me yî dervo nef kirê, nef tilê, ya jî xelkî me yî çi Efrîn vê wed'î te'mil neke û derê. Hin koçberan kesûkarên xwe yên lêzim kirine birîkarên xwe. Berpirsên Ofîsa Aborî ya Hemzat 40% ji dahat û berhemên cotyarên koçberkirî distînin, ji bilî baca zorane û dizî û talankirinê. Li gorî cotyarên ku ji herêmê ji Rûdawê re axivîne, êdî beşek ji cotyaran nema zeviyên xwe cot dikin û ne jî xizmeta pêwîst ji bo dikin. Ji ber ku lêçûn û mesrefa wan ji dahata wan pir bêhtir bûye. Hisên Omer, Rûdaw.